Hesen bi xêr hatî, pîroz be, pîroz dikim, kêfa min gelekî hat, te hêvî dikim hemû ciwanên Kurd ku li vê derê dimînin te wek nimûne bibin. Hesen te rojê çend saetan dixwest, dixwend, te çawa dikaribû 97.7 bi dest xwe ve bînî li wê kampê? Saxbê Seyda şev baş. Min rojê destpêkê dem heşt saeta heta deh saeta min dixwend lê ev fetra dawî min 15 saeta heta 16 saeta min dixwend. Ez û hevalê xwe li gel hevdû me dixwend û elhemdulillah bi tewfîqa Xwedê Teala me muedel îna. Bravo. Te Bi kompîter û bi lîstikên weke PUBG û çizam Xbox û Xbox û PlayStation û dilîst tiştî wisa? Na seyda tiştê wisa min îstimal nedikirin bes me înternet îstimal dikir bes ji ber xwendinê. Baş e te zemanê xwe yê din ji xeynî xwendinê çawa derbas dikir? Belê Seyda. Zemanê li derveyî xwendinê te bi çi derbas dikir dema xwe? Dema min ez gel hevalê xwe bûne min derkeftin ji xwe re. Û wextê dî jî wextê em li pev re bûn me pev re dixwend yanî ez û hevalê xwe salê kamil em pev re bûn. Di xwendinê de zehmetiyên zêde li pêşiya te çi bûn? Zehmetî ew wed'ê me ewilkî nexweş bû. Çi nexweş bû Destpêkê de wextê me hatî vê derê destpêkê de min gelekî zehmetî dîtin heta ez ketime cewê xwendinê de ez ji Rojava hatim li vê derê destpêkê de Ez hatim li vê derê ez şixulîm ewilkî. Êdî ehlê min gotin min got bixwîne. Destpêkê de gelekî zehmet bû heta ez ketime cihê xwendinê de û elhemdulillah piştre gelekî baş bû. Tu çi nesîhetê li xortên weke xwe dikî ji bo ku ew jî bikaribin weke te ewqas elematên bilind bînin? Divê çi bikin? Ez dibêjim her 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 qutabîkî yê Rojavayê Kurdistanê an yê li vê derê bê jî û tiştek zehmet nîne înşallah yanî mo israrê bikê mo dikê hemû tiştî. Divê sebir cem ho Te dikaribû 100% bînî Hesen te neanî yan jî te ew elemat li ser çi wenda kirin ew sê çar elemat? Sê elemat yanî. Ne elemat û tiştek. Ew elemetê yanî sed hinekî zehmet Zehmet bû belê sê elemet min çûn. Luxeta îngilîzî hinekî li ber min zehmet bû. A elemetên min li wê derê çûn. Ew luxeta îngilîzî hinekî li ber me zehmet bû. Siyê dî sanahî bûn bi rastî li ber min. Çunku me gelekî xwend. Baş e. De ka pirsa dawê ji te bike. Wê tu bibî çi? Dixwazî çi bixwînî li zanko, li unîversîtê? Belê. Tê çi bixwînî? Ez dixwa. Ez dixwazim bibime diktor li vê derê. Diktorê çi? A? Belê ez dixwazim. Yani ixtisas bikî? Ez dixwazim bibime diktor tibba şerî li vê derê bixwînim. Ixtisas bikî yan jî tibba? Rojekî ez vek. Belê ixtisas hem belê tibba em ez dixwazim bixwînim. Baş e bravo ji te re Hesen hêvî dikim bibî tixtor eger te 97.7 anîne Bi rehetî tê bibê diktor û hemû ciwan jî te wek nimûne weke misalekê ji xwe re bînin. Gelek spas, bravo ji te re. Bravo ji malbata te re ku rê li pêşiya te vekirin ku tu bibî diktor. Diktor Hesen edî bêjim. Gelek spas Hesen Abdulazîz ji stûdyoya me yê Duhokê mîvanê bû. Zor spas.